Maaş nîne, no çi tişt nîne û mala alemê xirab kir. 46 roj in mamosta û fermanberên Herêma Kurdistanê mûçe wernegirtiye. Lewma bazar bi temamî rawestiyayne û kasibkar û firoşyar jî li hêviya mizgîniya hatina mûçey mayne. Çendî wêvetir e rewş aloztir e û hevwelatî jî di nav kêşe û qeyranan de niqûm bûyne. Bi Xwedê wez'ê alemê gelekî nexweş e. Bi Xwedê, bi Xwedê ez bêjim te hetî mala bi heyveke me serê xwe neşte kore bîne ku hemam germ bibîtin. Ma dê çi kem? Bi Xwedê ez ê çûme hemama adilî me porê dênî me serê xwe şiştî. Kore binîne. Kore du saet, saet û nîva dihê, 10 saet û noêtin. Û me wez'ê alemê gelekî nexweş e. Wallah vê gavê hendekê somûna bi deyn ben. Şûl nîne em xurt betalîn û malê xirabî di vê gavê hetî mala ez bîme te 10,000 berîka min danînin. Ez bimesî heke me aş nebî tu alem bê tu biçîtin û teksî şûl ketin û dikandar şûl ketin û alem xwe şûl ket şûl nîne şûlê rawestayî. Sîgola sîka mirî ye. Wextê ratibî den jî çi cihan agirit. Bo du roja sê roja dê sîk vebit piştîngê dê sîk wekî berê zivirteve. Beleq û wez'ê xelkî jî rastî xelk î hê bêzar e. Dahatiyê xelkî jî ratibin. Te dahatî jî neyet ma dê xelk çi ket. Xebse hinde cara sîgê du mirov tişta nakirin. Nîvek dikan şerm ken dikanê xwe pêlin. Deyndar in, şûl nîne, gazindê ratibiyê ten, yê îcar îcar xirt giran in teqrîben. Aborînasek jî dibêjît ev li Kurdistanê rî de derencamê ezmûneka siyasî ya faşil e. Û eger bi vî rengî bimînît verêjên civakiyên xirab dê bi dîvdayên û rewşa siyasî û emniya herêmê jî dê têk çît. Ev nimûna ev ke li Kurdistanê çêdibî dinyayê xirê çênebûye. Yanî tu were fermanber hebin pênc heyve çar heyve mûçe wernegirtî. Ê baş in ev mûçe ev pare quweta jiyana wî ye, meîşetê wî pê rê ve çît. Ev qeyranê dirust bî hêdî hêdî ew paşekewtê li dev alemê jî hêdî hêdî yê hatiye ji nav birin. Yanî xelkek bi rastî geştiye hedekê yanî ne paşekewtek maye, ne mulkek maye, ne ştek maye. Ne barî paşeroja xwe heye ku sibeyê dibêjîtin ka dê kengî mûçê min çêbît û yanî ez pêşbînî dikem eger Heyveka dî du heyvê dî berdewam bît îhtîmal e bîte hokarekê siyasî yanî dîv ra peyda bît û bîte hokarê têkçûna Herêma Kurdistanê û ezmûna hukimraniyê ya ku ya ku bi heqet bedaxewe ji em bêjin ew ezmûneka faşil e di rêvebirina îdarê de. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi mûçê çar mehên boriya qerdar e û piştî 33 salên hikûmraniya xwemalî hêşta mûçê mamosta û fermanberan bi hikûmetê nahête dabînkirin. Xoragirî û tehemûla hevwelatiyan jî hinde bi du mahîk bihêt. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.